تلولê li navçeya Silqînê ya Bakurê Îdlibê li Bakurê Rojavayê Sûriyeyê. Bi sedema herîfîna bendavê di encama erdhêja roja 6 Sibata 2023 ev gund di nav avê de maye. Piraniya xelkê gund jî malên xwe bicihîştine û ber bi gundên derdorê ve derbeder bûne. Li gund tenê ciwanên godikarin bimeşin û avjeniyê bikin mane. Jin, zarok û pîr hemû derketine. Kesên lav gund mane hawara xwe digihînin rêxistinên mirovî û xêrxwazan da ku tenê cihên ve hewandin û pêdiviyên sereke bo malbatê wan dabîn bikin. بس بدنا عالم تساعدنا يعني بس نقاوي هالاطفال والحريمات شيء. ام تنی دخوازن خلق آلیکاریا ما بکن، تنی وانجن و زاروکان و حوینن، تنی پیوستیا ما به آلیکاریا خیرخوازان هیا، ویک هوند بینن گند و مال دناف آوه دمانه، هم جبر ارتهجه و هم جبر آوا چمه آسی. يعني هم تدمرت بسبب الزلزال وهم تدمرت بالنهر العاصي. Rêxistina berevaniya sivîl a Sûrî naskirî Kumspiyan dibêje bilindbûna ava cemê asî kiriye bendava gundê Tilûl li navçeya Silqîna Îdlibê biherife. Gunha metirsî ser kampên koçberan li derdorê jî heye. Di dema ew hewil didin bi rêya kolandina cokan avê ji gund derxînin.